Li Tirkiye diyariya karîgerkirina mûşekên S-400 berdewam e. S-400 ku ji Rûsyayê hatine kirin, gorî plansaziya hikûmeta Tirkiye hewcê bû di meha Nîsanê 2020 de hatiba karîgerkirin. Li belê hate rakandin, ji ber matirsiya vayrosa koronayê evêk hatiye paşxistin. Serokê pîşesazî û parastinê yê Tirkiye İsmail Demir, rakand ku proseya damezrandina mûşekên S-400 berdewam e û di aliyê Rûsyayê her wext nikaribe xwe bikêjîne mûşekan. Demir got, yên ku sîstemên mûşekan re mijûl bin, dê kompanyayên Tirkiye û hêzên hewayî yên Tirkiye bin. Pispor Hamîdeyî jî derbarê van daxuyaniyan damaje dike, Tirkiye nikare şîfreyên teknolojiya S-400 ji Rûsyayê veşêre û ev daxuyanî jî bo rêlbergirtina hin qeyranên ku dê pêk werin. Başka bir anlaşmaya geçildi. Fakat maddeleri hemen hemen aynı. Yani Tirkiye hergav ji bo rêlber hin qeyranan ku dê pêk werin bigire, yan ji bo bazariya vê yekê bike koza mûşekên S-400 bikartîne. Li gorî min ji ber ku rageşiya Idlib û Libyayê dîsa nêz dibe, Tirkiye dixwaze cihê xwe yê di nav NATOyê de bihêztir bike û nîqaşên S-400 jî bo vê ne. Tirkiye nikare şîfreyên mûşekên S-400 ji Rûsyayê veşêre. Lê li gorî min berî van nîqaşan hewceya em binêrin, di ev mûşek bên karîgerkirin yan na. Jalê kidin ve tê mereqkirin ku dê gelo ev nîqaş navbera Tirkiye û Rûsyayê de bibin cihê rageşiyê yan na. Serokê Saziya Kafkasa me, Profesör Doktor Hasan Oktay jî dibêje, heta mûşekên S-400 karîger nebin, di ev nîqaş bidomin. û ger Tirkiye di ji rêkeftinê pengavê biavêje, dibe ku navbera Tirkiye û Rûsyayê de rageşî rû bide. Türkiye arasında bu konu detaylı bir şekilde konuşulacak gibi anlaşılıyor. Tirkiye mûşekên S-400 wergirtine û dikare teknolojiya wan de hin guherîna bikin. Dê bixwaze vê sîstemê entegreyê sîstemên cîhanî bikin. Di vê astê de jî diwarê teknolojiya mûşekan de bi Rûsyayê re dê hinekî ji hev cuda bibin. Gelo di rêkeftina navbera Rûsya û Tirkiye de hin xalê veşartî hene yan ne. Ger hebin û Tirkiye di ji rêkeftinê tev bigerin, dê ev yek di navbera Tirkiye û Rûsyayê de bibe cihê rageşiyê. Wergirtina mûşekên S-400 ji Rûsyayê di navbera Tirkiye û Amerîkayê de cihê rageşiyê ye û di gera karîgerkirina mûşekan de Amerîka gafa gamaroyan li Tirkiyeyê dixwe. Her wiha veguheztina mûşekên S-400 ji aliyê Rûsyayê ve 12 tirmeha sala 2020 dest pê kiribû. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.